Piştî xwepîşandanên Bexda berfirehbûn ji layê layengerên Muqteda Sadrî ve û daxwaza hilweşandina hikûmeta Ebadî dikin. Lijneka taybet hatibû damezrandin ji nivîsîngeha Sadrî ve bo wê çendê lîsteka navên kesanên xwedanşiyan berhev bikin ji bo bibine bedîlên wezîrên hikûmeta Ebadî. Xidir Domilî Kurdekê Êzdî ye û xelkê Duhokê ye û çalakvanê civakê sivîl e. Hatiye kandîdkirin bo postê wezîrê werziş û lawan. Wesa bo Dengê Emerîka radigehînît ku hikûmeta niha wek pêtivî xizmeta takê Iraqî nekiriye. Lewma ya giring e guhorîn tê de bihêne kirin. Û hindek kesana hilbijêre bo listeyeke bo hikûmeta teknokrat و ewê lijnê jî bi rêka Doktor Faris Nazmî peywendî min kir, yek ji kesanên Iraqî yên akademî û berniyase gotî me pê xweş e navê te jî li gel me bit wekû sîra te û wekû navê te li seranserî Iraqê ez bêjim dê cihê xwe hebit û her wisa jî wekû Kurdek û wekû Êzdiyek. Em dixwazin tu digel me bî, min jî gotiye ker dizanim bo başiyekê ye, bo çakiyekê ye, bo çaksazî ye. Ez amade me. Piştî çend rojeka daxwaza CV ji min kirin wa CV yanî ku min tesewir kir her eweka adî ye rastî jî min bawer nekir ku newdê ew prosa wisa bi zû çêtû. Gotî kes CV xwe firê kir. CV firê kir piştî du roja gotî wela lijneyê navê te yê hilbijartî bo teşkîla wezarî. Min tesewir kir kanê teşkîla wezarî her wisa ye. Piştî hingî min navê xwe di înternetê dît ku ez yek ji berbijêrê di wezareta werziş û lawan im. Xemsariye diyar e û eke xemsarî nebe ev nerazîbûna nedikevte ser cada û ev qeyrana welat tê de ku welat dewlemendtirîn welatê cîhanê ye bi neftê dikeve li taliya listên cîhanê ji feqîrî û hejarî û deyndariyê. Di peywendiyeka telefonî de Hakim Serhan endamê Encûmenê Nûnerên Iraqê taybet bo Dengê Emerîka got, Ew lîsta ji layê divêsîngeha Muqteda Sadrî ve hatiye dirustkirin bo wê çendê bibine bedîlên wezîrên hikûmeta Ebadî bi hîç rengekî nahêne qebûlkirin. Eger ew Ew hatin temsîla me kirin û ketin di karê xwe de ku gotin eve temsîla Herêma Kurdistanê dikin. Heqîqet em wekû ez ê dibînê boçûnê din em bikevin, em nakevin di vê hikûmetê de û em dê bên muariz. Di hête zanîn ku bi dehan kesên hatine kandîdkirin ji layê nivêsîngeha Muqteda Sadrî ve da ku bibine bedîlên wezîrên hikûmeta Ebadî. Ji ewî sercemî 5 kes Kurd in. Kawa Umer Dengê Emrîka, Duhok.